Ji ber zêdebûna penaberên ku berê xwe didin Elmanyayê, her du partiyên hikûmetê yên Elmanyayê, SPD û CDU, li ser pakêteke biryarên nû li hev kirin. Li gorî wê pakêta ku duh bi şev hat eşkerekirin, hikûmetê dê ji alîkî ve budceya sala 2016 ji bo pêşwazîkirina penaberan bi 3 milyar dolar bilind bike. Li alîkî din jî dê hinek yasayên derbarê penaberan de bên şidandin. Li gorî pakêtê penaberên di kampan de wê êdî li şûna parayan pêdiviyên jiyana rojane werbigirin. Bi vê yekê tê xwestin ku timahiya penaberên aborî ji ber wergirtina parayan di kampan de bê sînordarkirin. Her wiha êdî welatên Balkanê yên mîna Albanya, Kosovo û Montenegro jî wê wekû welatên ewle werin behskirin. Bi vê yekê penaberên ji wan welatan wê nikarin daxwaza mafê penaberiyê bikin. Her wiha dema mana penaberan di kampan de jî ji 3 mehan bo 6 mehan tê dirêjkirin. Anku ew dikarin herî dirêj 6 mehan di kampan de bên hiştin. 6 mehan jî wê penaber nikaribin cihê xwe li Almanyayê biguherin, anku ji bajarekî mala xwe bibin bajarekê din. Biryar hat dayîn ku cih ji bo 150,000 penaberên nû bên amadekirin. Ji alîkî din ve hinek biryar jî hatin standin ku asankarî ji bo wan koçberan bê kirin ku mafê penaberî werbigirin, mîna mafê karkirinê bidin wan. Dawiya heftiyê 15,000 penaberên nû gihiştin Almanyayê. Duh jî bi hezaran penaberên Sûriyê gihiştin bajarê Dortmundê Almanyayê û di nava wan de bêhtirî 50 malbat ji Rojavayê Kurdistanê bûn û li ser vê yekê jî bi dehan komeleyên civaka sivîl yên Almanyayê alîkarî ji penaberan re kom kirin. Şêwerdara Almanyayê Angela Merkel biryar dabû ku rê bide wan penaberên ku li Hungaryayê asê mabûn ku bi trenê derbasî Almanyayê bibin. Lê Merkel diyar kir ku ev biryareke tekane bû û ew li ser peymana Dublinê rijdin. Li gorî wê peymanê koçber divê li wî welatî Yekîtiya Ewropî daxwaza mafê penaberiyê bikin ku destpêkê bigihêjin.